ابني والله يا خالد. Kurê min bi Xwedê xatî ev ne salê me tiştek derbarê wî de nebihîstiye. Cihek nema me pirsyar lê nekiribe û em tiştekî li ser wî nizanin. Em hatine pirsyar bikin belkî kesek tiştekî ji me re bêje belkî hûn rêyekê li ber me danin. Em çû kamişlo û hesekê cihek çiyek nema kes bersiva me nade bi Xwedê kes bersiv nade. أنا ابني محبوس من 4 Kurê min سنوات. ev 4 salên girtiye bi tometa terorê tê tometbarkirin ku têkiliya wî bi hêzên derve heye. Ango bi Sûriyê re ku niha artêşa Sûriyê. Têkiliya bi komên çekdar re mebesta wan ew bû ku dewleta Sûriyê wekî komên çekdar binav bikin. Cezayê kurê min 4 sal e û kurê min biçûk e. Ji dayîkbûyê sala 2002 e. Yanî her rexistinek dê bêje tu çawa cezayê heta-hetayî li zarokekî dibirî. Cezayê heta-hetayî lê hatiye birîn û niha 4 salin di zindanê de ye. Helbet hemû girtî vê yekê dizanin. Em pereyan ji bo zindanê dişînin, em nêzîkî $150 didin. Da ku bikare ji kantînê tiştan bikire, xwarin û vexwarinê bixwe yan cixareyan bikêşe. Hemû li ser hesabê me ye. Paşê tên dibêjin xwarin û vexwarina wî dabînkirî ye, tiştek nedabînkirî ye. Ew bi her awayî rêxisteneke terorîst e. تولد 93. Ew di mehasiya de 1909 ji dayîk bûye. ودبروا له مكيد بعثوا Dek û dolabek lêgerandin û hevaleyek ji wî re şandin Reqayê. Dema vegeriya Reqayê ew girtin û bi tometa terorê birin, em nizanin di kîjan zindanê û di kîjan ketîbeyê de ye. Em nizanin. Birayê min bi Xwedê ev nêzîkî 7 salin li vir li Reqayê ye. Ew otomobîla wî, ev 7 salin otomobîla wî hatiye desteserkirin. Ew bêguman ji sedî not yan ji sedî sed di zindanan de ye. Lê li ku li cem kê ye? Ji me re negotin belkî Xwedê bike, divê zindanê de bê.